سروک هرێما کوردستانê Masûd Barzanî ragihand ku eger rêkeftinek di navbera hevpeymaniya navdewletî û Rûsyada çê nebe, dê rewşa navçeyê aloztir bibe. Herwiha da zanîn ku cîhan wek pêwîst şerê Daeş nake û barê wî şerrî li ser milê pêşmergeyan e. Îro li bajarê dihokê Serok Mesûd Barzanî pêşwazî li Wezîrê Derve û Bazirganiyê yê Hungarya Peter Siyarto û şanda pê re kir. Di wê hevdîtinê de Wezîrê Derve yê Hungarya Silavên Serokwezîrê welatê xwe gihand Serok Barzanî û pêzanînên xwe jî ji bo Herêma Kurdistanê hebû ku hejmarek gelek zêde ji koçber û penaberan li xwe girtiye, ku barekî giran e li ser milê Kurdistanê û pêwîst e Yeketiya Ewropayê alîkariya penaber û koçberên li Kurdistanê jî bike. Peter Siyarto Serokê Herêma Kurdistanê ji navaroka plan û pêşînyarên welatê xwe agahdar kir ku dixwaze ji bo çareserkirina pirsgirêka koçberan pêşkêşî Yeketiya Ewropayê bike û di vî warî de daxwaz kir ku Barzanî têbeniyên xwe li ser çawaniya çareserkirina pirsa koçberan û qeyrana navçeyê diyar bike. Ji aliyexava Barzanî spasiya helwêsta welatê Hungaryayê di piştevanîkirina Herêma Kurdistanê da û derbarê pirsgirêka koçberan da kir. Ji bo şanda mihvan diyar kir ku çareseriya vê krîzê li derve ye ne li ser axa Ewropayê ye. Serok Barzanî behsa bûyerên dawî û operasyonên esmaniyên Rûsyayê kir û tekez kir ku heger hemahengî û rêkeftin di navbera welatên hevpeymanên li dijî Daeş bi seroketiya Amerîka û Rûsyê de nebe, dê rewş aloztir bibe û aramî li navçeyê dê pêk neyê. Di wê hevdîtinê de rewşa Sûriya û peywendiyên di navbera Herêma Kurdistan û welatê Hungarya da kirin. Serokê Herêma Kurdistanê wiha got, qeyrana aborî û gefên terorîstan du sedemên sereke ne bû koçberbûna xelkê rojhilata navîn û ji bo çareserkirina vê pirsê jî pêwîst e kar ji bo nehîştina sedeman bêkirin, ne ku tenê kar li gel encaman bêkirin.